Delal e mîvanê me Hemê Minazê helbestvanekî delal ji Kobanê ye. Belkî hinekî em bên di ser ragihandinan de zêde heqê xwe nestandî lê Hemê Kobanê di her kesê ku wî nas dikê de di dilê wî de hatî çandine helbestên wî yên xweş û her helbestên xwe yên girêdayî ser erdê girêdayî waqeê ne. Em ê hîro bi hev re jiyana wî nas bikin hinek ji helbestên wî ê netewî li ser şehîdan, li ser berxwedanê, helbestên evînî, helbestên di minasebatan de, minasebên netewî de tên gotin. Berî gişkî em bi xêr hatina te dikin, spasiya te dikin ku te qebûl kir tu werî mîvanê me bî û hinek dem ji dema xwe bi me dî. Xêra Xwedê li we bê, ez jî spasî we dikim ku hava derfeta da min, Miştenûr FM wetedar e. Çavkaniya ava du herikê û dinal e. Li deşt û zozanan, payîz û zivistan, havîn û bihar e, xemgîn û moral e, hêvî û mîvan e. Her tim xewn û xeyala me ran e, Miştenûr FM pîroz dikim li hemû xebatkarê we û kesê dişopîne û kesê li me guhdar pîroz dikim li we her car û her dem e. Pîroz be li we. Gelek spas bo gotinê tê xweş di heqê me de. Ez jî hêvî dikim kesê me dişopînin li ser rûpela Facebookê bernama me mişareke bikin, li ser sefheyê xwe mişareke bikin. Dengê helbestvanê Kobanê, dengê Hemê Minazê bigê her kesî û di têla dilê her kesî de lêxê. Em ê ji te nas bikin berî giştî Hemê Minazê kî ye, li kê derê ji dayik bûye, temenê xwe çiqas ê, zarokê wî. Em dixwazin te nas bikin. A pir kesê gudarî dikin te nas nakin. Em û kesê gudarî dikin xelkê Kobanê ê dengê me dibîse em dixwazin te nas bikin. Ji min re dibê Hemê Kobanê. Ez ji gundê Minazê, rojavayê Kobanê 5 kîlometr im. Di 1967 an de bê guman wê çaxê deftraîlî tune bû. Lê piştî ku em li mektebê li dibistanê natine qebûlkirin ku piştî em hatine bajêr belkî ez neh salî bûm, heyt salî, neh salî bûm em hatine bajêr deftraîla me tune bû. Ê piştî ku bavê me me birû çû kêl cem mundir mentîqe me qeyd kêl şiklî me nihêrî ya şexsî me nihêrî emrî me kirêkî. Lê ez li dibistanê nat me qebûl kirin ji ber 25 kate bavê min tune bû. Eger 25 kat hebana min e îro xwendin bikira. Min nexwend di 67an de hate qeydkirin sisî sisiyan. Lê tarîxê dorxe nizanî. Na tarîxê dorxe belkî diyê min jî nizanê. Ji ber dibê ê filan salê ê filan salê vî rengî dibê. Divê ê mehê sobê yan divê we çaxê me sobî derxistibê. Divê yan sala lê yan sala xerab e yan sala çi ye yan sala zîpikê pir e yan sala vî rengî tim tiştê berê dihate naskirin. Em ji te ji gundê Minazê ne. Minaz bi xwe jî çar ate ne her çar kurê bavekî ne. Minaz berê dihate naskirin çandinî xwe bîtir bi zebeşan dihate naskirin lê her çişt Dibên zebeşê Minazê, firingên Helincê. Her gundek bi çitekî bînê Sotî Qel Hedîdê, Becanê Kanî. Bi vî rengî her gundek bi rengekî tê naskirin. Em ji te li wê derkê bûn em hatine bajêr ku em hatine bajêr jî em çûn bavê me piştî ku li dibistanê qebûl nebûn em çûn ber destî terziyan ho kirine fêrî Dirûnê kirin. Terzîbûnê me va kara kir. Zotê em terzixê şixuliyan Kobanê em mezin bûn. Çend salî da zewicî zarokê te çend in? Di nodî de ez zewiciyam neh zarê me hene. Çar kurik û sê keçik in. Xwedê bi zorî her kesê ku li me guhdar dike bi zorî Kurd û Kurdistanê tevahî rabe ne besê me tenê. Zarê min zot çar kurik in Şervan, Şivan, Aydar, Kawa. Keçikê min Daniyala, Zana û Narîn. Pênc keçik, çar xort. Pênc ke, çar ke xort û sê keçik. Min her di keçikê xwe mezin jî dane, min ji her di şervan û şivên re jî min her di nîşan kirine. Ez vê diyarî her di bûkê xwe jî dikim pêşerojê Hîva û Eyşê. Ku heger ku li me guhdar bin ew jî bûkê min in min nîşan kirine pêşerojê yekê ez kê vê pênşemê nîşan kirim ez her dil vir in. Erê. Hîn bîtir te got gundê Minazê. Dîroka gundê Minazê hinekî tiştekî zanî? Erê gundê Minazê bi xwe me got destpêkê xwe Ji Kerkûkê hatine. Ji Til Eferê ji Kerkûkê hatine. Xwedî bûka çeleng in firarê con Tirkê Anadolî ne. Êl hemama Tirkman peya kujî ne, êl Helincê seyrê têrê bêgijî kirî ne. Em nê Tirk in û nê pîjî ne. Em ji Kerkûkê Silêmanî ne. Kurd in. Nav li me bû bêşaltî. Wextê ku em ji ber Hecer bûn hatin me li vir xwe kire Tirkmanî sebî belkî. Tade li me nekin filan e. Bêş altı pênc şeş mal. Erê pênc şeş mal yanî ku hatin tim bêş altı pênc şeş mal pê re yekî me pê me ket got bêş altı pênc şeş mal e me vir de hatin. Ji ber wê abî ku hate vê derkê jî dî ku wedê xwe li vê derkê rind in erê nane neçûn. Hinek li hemama Tirkman li wê derkê man û hinek jî li vê derkê man heft gund wê çaxê bêg dane me. Heft gund wê çaxê jî qeroj bû zot wî da xwe tune bû. Em li vî rengî çû li Minozê rûniştin. Li Minozê jî bêşaltî derketin gelek cî de çûn. Çûne halî babê li wê derkê gelek gund kirîn li wê derkê man. Li vê derkê çûne Tirkiyê Mizêbil kirîn, Xirabî Zer kirîn, Cembel û Kumbelê li wê derkê, Xurmê li wê derkê û belkî gelek gund jî hîn nêne bîrê min li Tirkiyê. Ji vir çûne wir, ne ji Tirkiyê hatine vir. Em niha gor zanin dibê xelkê hunermend, helbestvan ji zikê ji rehmê êşigê derdikevê, ji zikê êşigê derdikevê. Her kesê helbestvan êşigeke xwe heye. Êşiga te di jiyanê de çi bû? Êşiga ez dibêm belkî ne bes a min tenê di jiyanê de çi bû. Her însanekî kurd jiyanê de êşiga xwe gelek in. Ji ber tu dinêrî kesî dînê ê xwedan welatê xwe hene, zimanê xwe hene, axa xwe, çanda xwe. Kur radibin dinêrî her tiştê xwe heye belkî konê wî welatî bi kaxetekê bifiroşî. Lê ez pir kêfxweş bim ku çiqas ez zehmetî jî bibînim ji ber ez însanekî kurd im û çiqas zor û zehmetî dibînim werqasa şîraniya xwe jî heye, werqas xweşiya xwe jî heye. Heger ku em rabin binê welatê me berê heye û her tiştî me heye, em nizanin mana welêt çi ye, tama welêt çi ye, azadî çi ye, jiyan çi ye, kar çi ye, xebat çi ye. Ez pir kêfxweş û serbilind im ku ez însanekî kurd im. Em niha ji helbestên te, helbestên êşiga her kesî, xelkê Kobanê bi taybet, Hinek ji helbestên netewî li ser berxwedanî bi taybet li ser berxwedaniya Kobanê, li ser koçberên niha çêdibe. Tu ji Kurd de dixwazî dest pê bikî, her tiştê em ji te gudarî kin ji berê li te gudarî kirî, her tiştê em ji te gudarî kin xweş e. Walla hîn rastîn em jî Yanî gelek tişt me hazir kiriye. Bi vî rengî tu min azad kî ez dizim ji kur de dest pê bikim lê ez bê belkî ez helbesta xwe tewre sifteh. Dest pê bike ji tiştê te hez dikî. Erê helbesta min e tewre sifteh derdorê di hezarî ez ê ji wê de dest pê bikim. Çiyayê welatê min. Çiyayê welatê min xemilîn bi berfa spî. Û gelê min tim amade ye û bi hêvî. Lê em doza welatê xwe bernadin ti derbî. Em hemî tev karkir in. Bi vî halî nê bawer in. Çiqas em dibêjin ew ker in, lê em ji doza xwe nagerin. Bi rê ketim ji welatê xwe. Lê min pir keder kişand li ser axa xwe. Xerîbî ne tiwar e, lê bira xera bibe mala hukimdar e. Lê em doza welatê xwe bernadin ne bi roj û ne bi sal e. Jîna min jînek sozdar e, lê me pir çiştîn ê rast û xar e. Em dixwazin bi neyarê xwe re bibin dost û yar e. Lê ew dixwazin me tine bikin bê guman e. Welatê min bi zindî ye. Tev kanîn zêr tê de mayî ye. Em dixwazin li hev farkin bi biratî ye. Lê ew dixwazin tev. Lê dixwazim dibistanek dîmokrasî ava bibe li şûn warên min. Gulên azatî jî bibe li serê çiyayê Kurdistana. Bi rastî gelek xweş e. Yanî îşigê me giyan te kire va gotinên xwe xweş. Nizam ez hîn dixwazim bîtir ji te gudarî kim. Li ser koçberî, li ser êrîşên ku li ser me dibin. Tiştê te hazir kirî her tişt xweş e. Min berê jî pir caran li te gudarî kirî. Ez bixwe yek ji kesê hane ku ji helbestên te pir hez dikim. Belkî em aşkere li derine nabêjin niha em dibîsine. Em e hîn tiştine ku te hazir kirî netewî. Girêdayî koçberî, girêdayî êrîşên li ser vê xelkê. Westiyam. Bi evîna dilê xwe re diwestim. Bi dîlber û nazikê xwe re radiwestim. Ketim û rabûm bi rê de dişkestim. Cîhan tev azad bû lê hîn ez bindest im. Lê çeqel û rovên bêbext ez ji xwe re dixwastim. Şîrîn im, rengîn im, şekir bi dest im. Hovanê çavvirçî ez delastim. Li cîhanê kesî ez neparastim. Teşikban û keçikê bedew ez diristim. Ji xortê ciwan re kirme kurk û postim. Di jiyana te de digerim û hîn ez î dost im. Ji ber eşq û evîna te nexweş ketim lê ez î bi dest im. Ne xewn û xeyala min e, di riya min de ez î rast im. Kanî egîtê te li qadê û derî kelan ez qest im. Kanî balbir û barxanê te lê berê dil ji kest im. Kanî her kesekî ez ji xwe re dixwastim. Dîroka tê kevn û nime avistim. Meshefa Zerdêştê reş e li dest im. Lê di devê şîrekî ciwan de ez parastim. Gazinc û loman mekin, mebên em nawestin. Vî barî li ser min rakin û bicî yekdest in, westiyam û ti carî Kurd nawestin. Gelek spas. Helbestên helbesta tê yekê ku te yazî kirî. Te ji kîça da dest bi helbestan kir. Demê ku tu yazî dikî çiqas dem bi te re dixwe? Wextê yazî dikî çiqas wext bi te re dixwe? Tu yazî nivîskî yazî dikî, tescîl dikî, bi çi rengî yazî dikî? Berê zehmetiya ke xwe hebû lê niha qolayê ye. Ji ber xwendina min ti xwendinî wer min nekir. Belkî hinekî şixulî mehakî vê talî min xwe fêrî zimanî kurdî kir lê ez wî tiştî nikanim her tiştî pêk bînim. Belkî di nivîsandinê min de nivîsandinê helbestê zimanî kurdî tîpê latûnî mabînê tîpê dengdar û dengdêr de anekî zehmetiyê dibînim. Lê gor xwe dinivîsînim. Belkî ku tu na tilyaziyan binêrî tu tiştine jê kêmayî zêdeyî wê tê de hebe lê ez gor xwe kanim bixwînim. Helbestê zati helbest bi di rengan tê çêkirin. Yek Em bêjin wirasê ku di meran de hebe. Yek jî belkî însanek ku bixwînê hezkirinek jê re çê bibe. Yanî kesî we helbestvan hebû berê? Ez kanim bêjim çend xaltiyê me hebûn gişkî wê çaxê nedigotin helbest. Te dinêrî yan li şûnê miriyan. Berî vî rengî em bêjin di dîrokê Kurdistanê taybet li Kobanê, derdorê Kobanê wê çaxê egît hebûn kevin. Hejar kesê hane ku bi ser egîtan de helbest digotin, bi wan re digotin qîzkê Şadê Etifê vêrane. Şadê Etifê. Şadê Etifê. Şadê Etifê wextê ku bi ser egîtan de egît kîjanî ku vedixwar bi ser wan de helbest digotin digot Şadê Etifê vêrane. Lê piştî wextê em bêjin êdina em bêjin 50 60 salî berê û 70 salî berê ew Di çandê me de, di çandê Kurdan de bîtir weqas çişt zilm û zor û zehmetî lê bîye, jin nikanibû biçiyana dibistanê bi wî rengî xwe kaniba bixwandana. Yan kaniban helbestek binivîsandana û ji her kesî re bixwandana. Yan kanibana di rî hunerê ne stranek bigotana. Lê wana yan li şûnê miriyan digot dîrokan dibêjin. Dîrok bi xwe helbest bû. Yanî çend ê min ji wirasê min ji xalan de ye. Xalê min sazbend bûn. Heta niha jî sazbend in. Lê çiqas xaltiyê min jî hebû teve diya min kanibûn bigotana. Xalanê te ew jî ji Minazê ne? Erê. Ew ji Minazê ne erê. Sarzê wan. Te got helbesta yekê ku te ya zikirî tê balê tê. Temenê te çiqas bû çi? Helbestê ne merselê însan wextê ku zarlixê xwe de min belkî ne bes xwest ez bi helbestvan bim. Min tembûrê jî çiqas xeber da kesekî ez hû bikirima tune bû. Min nikom tembûrek bikiriya. Yanî belkî bi tenekan yan bi êlegan min li hev siwar dikir. Gelek zehmetî me tê de dî. Şano jî ez hez dikim. Ez ji helbestê jî hez dikim. Ez ji dîlanan jî hez dikim. Karî hunerê ez ji her karî hunerê jî hez dikim. Lê merî belkî kanibe talî kanibe riyakê bigire. Ji ber va derfetana jî gî dest meran de tune ne ku merî kanibe yan jê re boş be kanibe va karan bike. Yanî heta komekê tu têyî Karî terzîlxê û neh zarok, neh kulfet, serî kulfet di mal de ew jî barekî giran e. Ew heta berî ez zarî jî bûm el Şamê dişixuliyam, di werşata terzîxê de, di nêv ereba de dişixuliyam. Xaniyan lê dikin kurd in. Kesê ereban dajon kurd in. Kesê bloka lê dixin kurd in. Ê bloka lê dixin kurd in. Ê pilatan lê dixin kurd in û kurd in û kurd in. Bi vî rengî ez di ortê kolonê Şamê re dimeşiyam, digot bi rê ketim meşiyam gav bi gav. Tu pê êşiyayî, te dît çi karî zehmetê kurd xerazan kurd in. Her tiştî zehmet. Hema vî rengî ez kanim yekî min got bi rê ketim meşiyam gav bi gav. Lê ka kînga pêgêm doza bi silav. Neyar li dor min in her dem û gav. Li xerîbê me ez bi hesret im. Kula welat ji dil da pê ketim. Lê evînê ez hilnegirtim. Lê xerîbiya min ji bo çi ye? Gurçik û kezeb tevlî bîye. Lê neynûk naqetê ji pêçî ye. Li welatê xelkê nikan bikim serbilindî. Deşt û newalê min ji min bihîvî. Wê çiyayê welatê min rakin barên azadî. Dostê me nîne ji xeyre çiyan li gel hev. Zinar û lat bi me re hevaletî dikin tev. Wê tekuşîna azadî bikin yeketiya Kurdistanên tev. Bihar bihara dilan e. Keç û xort evîndar e. Bi zarok û pîr û kal e. Em tim dimînin deyndarê axa Kurdistan e. Wilo mêm wilo mam ji vê jînê. Kelpîç bi kelpîç li ser piştê min hilîne. Pê qesr û daîran ji xelkê re datîne. Kesî negot tu kurdê bi evîn e. Bigirin riya apê xwe. Bigirin mafê welatê xwe. Karkir mîrê jînê ye. Armanc a min û wê ye. Dayika min bilêlîne karwanê azadî bi giranî tê ye. Niha em dixwazin te nas bikin helbestan demê te helbesta ya zî dikî tu zanî beş beşînin helbestê hanî herî çetin ku te re em bên ê tewr çetin li pêş te çi ye? Çi beşî wî ye? Helbest bîtirî beşê helbestê kurdî beşê xemgînî ne. Lê çetinî helbestê helbestê evînî nin. Helbestê qewmî tu ji rastî tînî têyî. Tî têdayî, tu dibînî, tu dibîsî, her roj tu dişopînî bi xwe bi te re çiyê dibe. Qolay ye. Lê helbestê evînî bîtir tu ji xeyalê xwe kanîbî çêkî. Helbestê evînî ji helbestê qewmî çetintir e. Lê helbest ne bi kêfî meran e ku ez bêjim ez rabim qet'ake terzî me yan bigirim û biqedînim. Helbest hê saet tu raketî saet didî êvarê tê bala te, sisê tê bala te. Hê tu civakekê rûniştî tê bala te divê tu biterkînî rabî herî. Wehyeke îlham e. Tiştekî vî rengî em kanin bêjin yan bîtir tu dinêrî tu di şayakê de tiştek tê bala te yan tu li ser şehîdan tiştek tê bala te yan tî nexweş î derziyê sîromê bi ser te de û hevalê tê li dorê te ne û helbest wê çaxê tê divê min çêke. Ew tew yanî hinekî dîsa zehmetî ye. Lê dîsa însan ku wextê dibe meraqlî karekî ne çetiniya xwe tune ne. Her tiştekî wextê bûgerê ku çê dibin, wextê şopandinê merî dişopînê. Ê pir di kîjan ecwa an de em bên bînê wehyek îlhamekê te dilî te dixwaze te yazîkî? Yanî di demê royê royê de di kîjan wextan de yan di demê ehdasan meselen kîjan hedesî de bîtir? Di ehdasan de rastîn yanî di hindir şoreşa de şoreş di hindirê helbestvanan de û helbestvan di hindir şoreşê de. Her roj û her deqe û her sanî dişopînê. Bîtir pê bandor dibe. Yanî belkî ku di hundir şoreşekê de yan di şerekî de çêdibe, tu bi qolayakê tu kanîbî helbestekî û di diyan û siyan û heger ser şerê Kobanê çêneba, xerabûna Kobanê çêneba, me nikanbû 10 helbest, 20 helbest li ser Kobanê çêkirina. Car hê jî tu çiqasa difikirî, car hê jî tu dest pê dikî, çend helbestan jî tu dest pê dikî, tu parçokî darî li pêş te disekinê, pêş te çetin dibe. Tu wergo bi wî rengî dêlînî, çend helbest diqedin ew naqedê jî. Yanî bîtir helbestê kurdî beşê xemgînî ne. Ê evînî ne me gotî evînî jî zati çetin in ji ber tu ji xeyalê xwe kanibî çêkî. Niha te berê em bên saziyan ra di nav helbestan de ti caran kar kirî nekirî? Di ez di her warî li kê derkê ku gerek bê jî ez dixewînim bes di fetrakê ez di Yeketî Rewşenbîran di Rêveberî de min kar kir. Di hundir Yeketî Rewşenbîran di Rêveberî de jî komîteke wêje me ava kir. Berî Yeketî Rewşenbîran çê bibe di hundir saziya zimê de me çê kir. Lê gelek hevalê me jî hebûn û gelek kar jî me dikir wê çaxê. Piştî Yeketî jî çêbû, ez şeş heft mehan di rêveberiyê de bûm. Her înê civîneke me komîteyê wêje jî hebû. Hevalê me çîrokan û yê şano û yê helbestan gelek kar jî me dikir. Me pirtûkek li ser şerê Kobanê şand hîn li me venegerî û ne jî vedigerê ji ber xwediyê xwe tune ne. Li ser şerê Efrînê me neh hevalan dîsa yê komîteyê wêje pirtûkek me çêkir. Navnîşanê xwe ji me re hatin ew jî venegeriyan. Te ti helbest li ser Efrînê yazî kir, ser birîna Efrînê. Erê. Em kanin gudarî kin? Kanin çiran dikin. Kerem kin. Efrîn, Efrîna min. Efrîn gula nêrgiz e. Neyarê me har û diz e. Hêzê xwe ji viran tînê. Ma kûre xwe li me datînê. Efrîn gula biharê. Çîçeka li orta darê. Sorgulê bêrîbanê. Lê bilbil li ser te dinalê. Efrîn bûka rojavayê. Şewq û şemala te dengdayê. Warê Arîn û Evîsta can fîdayê. Lê xema me tune ne ji tirk û ne ji çetayê. Ev dijminekî ji mêj e. Pir gemar û qirêj e. Gelek nizm û xesîs e. Ji wî bê ku çi Parîs e. Ma nizanin Kurd şêr in, lê wî wî bi diranan bihêrin. Berxwedana Efrînê pîroz dikim li çar. Tevî ku 90,000 camî melê sixte dikin barebar. Lê bira xera bibe tac û bingeha neyar. Ma nizanin va warê salê re li endar. Dîsa li me zîviriya koma çete û diza. Dikê ji xwe re wêran kin warê zeytûn û reza. Pêngavek nû birêkirin bi navê şaxê zeytûnê. Tang û firok rakirin ber dane Efrînê. Ev dijminekî xedar e. Gelek hov. Ka em nas bikine kî bi me re elo dem baş. Serçavan, serçavan, kerem ke. Babo Misaad Cemîl te ye. Serçavan. Serçavan Misaad Cemîl, mejmej de dengê te nebîstî. Hemî minazê me. Serçavê me Misaad Cemîl, kerem ke te dixwazî çi bêjî? Xwedê ji te razî be hîro kê be min xweş bû xasê min îca wê û şorê dike dibêje kê be min pir helbesta xweş bû. İnşallah daimen tu kêfxweş bî. Selebiya ke min jî heye. Kerem ke. Bila leqebê xwe çi be leqebê xwe jî ser evê bibêje. Wê neqebê xwe jî bêje ye. Li bendê me be. Li bendê me be wê bêje. Ku nebêje jî em ê piştî ku biqedê bêjin. Nizanim ew mîvanê min e ez nikom pê re bê elam bêjim. Na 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 ew walî serçavê min xalê min ez ê bêjim neqebê min û te yek e. Meraq meke. Meraq meke. Her kesek meraqê me em bêje nebêje her kesek neqebê me zane. Tamam Xwedê we razî be. Serçava. Elo selam walî serçavê me re selam. Walîd bi saet Cemîl gelek spas. Em vegerin mijara xwe niha heta niha te ti kîtab Em bê pirtûk çê nekirine. Sedemên wê çi ne yanî? Sedemê wê çi ne? Rastîn niha keçika min bi xwe nivîskara min e. 75 helbest nivîsandine qedandine û heta sedî jî ez ê biqedînim. Ez pir in yanî ez nav re digirim. Yanî hinekan Ê ku tu zanî minasib in neşir bibin. Erê 75 qedandine. Rastîn helbesta sifteh min got çiyayê welatê min xemilîn bi berfa spî. Û ê tewre dawî jî divê em ji hev re nepiştin. 75 in em ez me re vê bêjî? Ez ê bêjim. Lê gelek berî wê jî belkî hebin em kanibin bêjim. Berî wê jî ez ê gotinekê bikim. Hazretî vê te pirtûkê çê dikî, hazir dikî. Lê kesekî ji me re çap bike tune ne, xwedî me tune ne. Heta niha ez heft mehan di rêveberî Yeketî Rewşenbîran di Hindir çand hunerê komelê de bûm, yek deng ji min re qeyd nekirin. Kitlak e, rê nadine kesî. Bira her kesek bibîse û her kesek zanibê. Lê em bi hêvî ne ku di saziyê me de vî rengî tune bê. Îş kar rê ji dibe nak ne kar, lê wê di helbestê me re gelek reng tira derbas bine. Me hûyne ziman. Em dixwazin gudarî kin. Em jî hev re nepiştin. Ji dijmin re her tiştin. Bikin. Hemû tomeşevan û guhdarên Mişte Nûr em dixwazin hîn ji helbestên tê xweş guhdarî kin. Çitên girêdayî berxwedanî, şehadetê, çitên netewî tu ji kur hez dikî bêje lê hema dawî de kesê aşiq li benda me bin tê hinek helbesta evînî jî bêjî. Em ê bêjin. We çi kir sixte karno we çi kir? Mişk herî koland û bi serê xwe kir. Şûnê çavan kilkê çav kor kir. Mislimanê minafiq zilm û zor kir. Roja ji nûra Hesretî Muhemed wan tarî kir. Derê zindiyanan ciwanan vekir. Çi ku mêranî wan ji xwe bîr kir. Mizgeft û minara spî teslîme mîr kir. Agirbestê xayîn agirê xwe gur kir. 40 Mihabat û Helebçe, 40 Amûd û Diyarbekir. Qirik bûnin hevalên gur. Kar kirin li ser laşekî nemir. Bi dizî û aşkere wan li hev dikir. Fermana ciwanan bê sûc rakir. Li bihişta jiyanê bi destê zorê ew kirin mihacir. Va zaliman ne wekî Nêmrûd û Fîrewn kir. Erd sincirî ezman qir kir. Çi qemîşê mîrê min bûn weşxew rakir, bû hezar sal wî ji xewa şîrîn hez kir. Êdî bes e siwarê şerqê seri rakir, Selaheddîn û Şêrkoyê nemir. Mîrê min bûye baz û teyrê hir, dev bernadê ji Kurdistanê û ji halê hazir. Rêça rast û dirist li mehşerê wî gazî kir. Neqşiya rê pêştwazî kir. Istî te kişiya yewrim tu di ku re bûyî kundir. Ma ne bes e her çitek te ji xwe re bir. Çawa mal a min û ez natime hindir, ji ber kîjan gurî tu bûye mihacir. Diya te zibêdê tu şewitand lê ka bavê te yî li kur. We çi kir sixte karno we çi kir, mişk herî koland û bi serê xwe kir. Çûm berxbatanê. Çûm berxbatanê mîvanî lê xalê Elo gelek gotin ji min re danî. Divê zû şiyar bin ji xew, binê xalê Elo çi dibêje. Dil û cîgeran dibirêje. Divê zû şiyar bin ji xew, sebî hûn nebin nêçîra kew. Her roj li ser me ceng e, lê nabê em bimînin bêdeng e. Her roj ciwanê me dikujin, zarê me sêwî dêlînin, ma kî kor e û nabînê. Ger em nebin yek, em ê bibin mihacirê Filistînê. Ne dijmin li der dorê me ye, lê xerabkirina xerab hundirê min û ê we ye. Her roj zengîn zarê xwe dişine London, Parîsê û Berlînê. Zarê xizanan sîngê xwe didin arê doşkê û bêkêsê û qurşînê. Ger va halê me be yek ji me namînê. Mesûlînê me zarê xwe dişîne xwendinê û deran li ser kursî rûdine li ser me dibin hikûmdar. Lê ji wan re eyb e û pir ar. Rêveberî ava dikin bê hilbijartin ji her deran. Çavê wan ji bo teqrîran an ji bo peran. Ger hûn dixwazin em kar bikin ji dil de, were em dest bi hev din di hindir de. Ka binê xalê Elo çi dibêje, dil û cîgeran dibirêje, dibê zû şiyar bin ji xew, sebî hûn nebin nêçîra kew. Bi rastî gelekî xweş e û êşiga her kesî ye yanî tiştekî waqeî ye demên helbestên xweş Ji te ji êşiga her kesî re kir lê hîn em dixwazin bîtir gudarî kin. Tiştên şaşîn di civakê de yanî gor tu dibînî xelk dibînî em giştî dibînin. Tecawuzat, mehsûbiyat, tiştên wanî. Te li ser vê tiştine dînê hîn nivîsandin. Di vê de hinek gotin hebûn xweş bûn lê hîn tiştine dînê te nivîsandine. Rastîn di warê nivîsê de wê gelek tişt derbas bûne. Yanî em kanin wanî jî bîne ziman û em kanin bi helbestê xwe jî bêjin. Em bi hêvî ne her kesekê li me guhdar di riya Rado Miştenûr FM her kesê li me guhdar dike em spasî wan dikin. Rastîn her kesek dibê li xwe xwedî derkeve. Li axa xwe, li gelê xwe, li zimanê xwe, li çanda xwe, li şeref û namûsa xwe xwedî derkeve. Her kesekî ku çi karî re dibe wî dikar kin. Ji ber dibê em li xwe vegerin. Eger em li xwe venegerin va derfeta jî dest me de namînê. Bir her kesek bi zalalî bibîsê. Dibê em li xwe vegerin. Dibê em haja xwe hebin. Dibê em her kerê kesekî di civakê de, di hundir civakê de ku derd û kulê vê civakê çi ne, gel çi dixwaze. Rastîn em pir jî aciz dibin wextê ku em sîstemê xwe yê berê nas dikin, sîstemê me çi ye, wextê ku va gela pir hene darine pêşiyê mana xwe mişkelene derd û kulê xwe yê pir in. Dibê vî rengî va çita li cem me dubare nebe. Em li xwe vegerin va çita li me dubare nabe. Te tiştek hazir kirî di vê mijarê de? Ez ê niha helbestekî bi didiyan bêjim wê gelek tiştê re derbas bê. Ez payî mam. Li nav çar dîwaran li te digerim min digot qey tu hampeyî. Ji êvara Xwedê de çavê min te dipên. Lê min nizanbû tu mihebe yî. Şevê payîzê tenike dirêj, xemgîn û bêsibe yî. Serxweş im ji xewa şîrîn, gor kirim li çavê mixistê ma te hebe yî. Bakî reş, talûzûk û bahozê payîzê bê baran wergî qebe yî. Siwarê bangê, roja qîret û cengê bi şer û pevçûn û miharbeyî, yan jî wekî tavê biharê girgîn bi ba û zîpik û hûphûpeyî, ewran diqelêşê, brûsk diperçiqê, bi şilî û şepelî û şilopeyî. Jiyana merovan herdem bi talûke ye. Lê qeza qederê qet nizam çi şelpe ye. Her bihareke geş û havîneke xweş. Lê ti payîza rem û rûte li pê î mabesta şalûl û bilbilan, aştî û azatî û aramiya zampeyî. Bazirganê bi destê nezan û ecemiyan li kirîn û firotanê li kontona Kobanê tirîneke werge xirabe yî. Çiyayê Kurdistanê warê şûr û hûtan ji teyrê baz re tiqampeyî. Bargiranê li milê şervanên azadiyê çek û cebelxane û torbeyî. Eşqa dilê evîndaran, xemla biharê, nêrgiz û nefel û hûşepeyî tirsonek nabin şivan. Rêber nabin nezan, tu padîşayê li ser depeyî, li benda te mam, sal çû, emir ji min nema qaşo tu ser û pêyî. Ronikbîr û serdarê min, dîrok nefretê dikê li Îngîdo tu nekevî pê wê şopeyî. Li ser zimanê şîx û meşahîqan silawet û af û tûbeyî. Hekîmo di bextê te de me kerem ke tîb xwedan pîlan û tijêrbeyî, ji dilê kulî birîn re li koşkê nexweşxanan tu îlac û şorbeyî, tu gêjgelî, tu ezîzî, roniya çavê min î, tu sibeyî. Welatê min. Welatê min şer û pevçûn lê ranawestînin zaliman kirê şanok e. Gundên îsiz, kavlên wêran, kund û pêpûkê bihare tê de kûkekûk e. Ji bircên bilind dixwazin berf û baran û pûk e. Li ser erdîngariya cîhanê neqşiya cewher çira û wergî biçûk e. Çeqelûn rovên çil, çipkim, serbest li meydanê dilûklûk e. Lê qirik bûnin hevalên gur yek ji yekî re taw dike. Ez koçber û rêwî me. Riya min dijwar, bi kelem û bi tûke, çalevan û têltejiyan çetê xwe danîn li neqeb û gêdûke. Gorêx diran bi hirê ketine, ji teşqelan sirû digire. Exdemê bi toke, dara bek û ewan ji niva jîn dibe ejanê kok e, piştê xwe medin dijmin û neyaran bêbext û derewîn û kurîk e. Dîlbera min nazik û delal e, kela rêçberan xweserî hîn firîk e. Çalikvan û nivîskarên hêjiya heta tikanî binivîsîn û yazîk e. Derkev li ser kelê Sem'anê an kaşî Miştenûrê bibêj û gazî ke. Kudikûn berazên sînornenas ji dijmin re bûne pişt û pûk e. Mamostên tîpên zêrîn danîn bi çirê çavan bi tilî û neynûk e. Di nav çand wîjeyê xelkê de mijar li ser zimanan teltûk e, dibrûsê, sembola, taca kê xisrewan û milûk e, dîlbera xwe nadim. Dîlbera xwe nadim, ne bi serpereştiya bihiştan ewa ya xibş û bûk e, dîlbera xwe nadim. Telefoneke dînê bi me re ye, elo dem baş. Dem baş, hevalê Kemal ji te û helbestvanê me re Ser çavan, kerem ke. Em te nas bikin û binê daxwaza te. Hemedî Cemîle dengê xwe bêko. Ez Muhammed Cimo ji Almanya me, ez li gundê Gerik dayik bûme li Kobanê. Geyik det? Girik. Li gundê Gerik. Gundê Girik, ser çavan Muhammed Cimo. Sax bî. Zaten em jî di biran em hedisa qetin em jî helbestan çêdikin, stranan distirîn. Te dixwazî tiştekî bêjî, di helbestekê bêjî bi kurdî? Erê ez nabêjim wek mamoste helbestvanê me anî ser ziman hinekî heqê me jî Kobanê da me heqê xwe ji hunerê da me ka helbestvan me nestand ji ber hinekî kesek me re nabê alîkar wek mamoste anî ser ziman. Ez jî ez dibêjim va helbesta min ser serokatî min nivîsandî 2010 de min nivîsand. Taban belkî ku piştî ehdasê ku Sûrî dest pê kirin hinekî mecal pêşî me vebû hinekî em bêjin me ku dest bi karê xwe bikira ji 2002 pêştir tir yanî em bêjin. Binê ku rê pêş me vebû yanî. Erê. Birê Delal tê te helbestan bêjî? Erê. Bi kurtî birê Delal? Ez dibêjim dil birîn bû ji dûrbûna te hêsir pir barîn li ser te can hêliyayî ji ber evîna te hey serokê gelê me hey roniya çavê me hey sebra cana me hey rêberê azadiya me ez hêvîdar im li wê rojê çavan ron bikim bi wê bejnê guhdar kim ew deng û ew cejnê ew roja roja cana me Hey serokê gelê me. Ez e rojekê bakim ji vê dinê û ne gotinê min bigî ne rêberê me û ne bî ciyan bî evîna welat nabê ciyan bî rêberê Kurdan nabê ciyan bî gerîlayê serê çiyan nabê ciyan bî rêber Apo nabê. Gelek spas birê Delal Mihemed Cimo silav ji bo te ji bo xelkê Girik ji bo xelkê Girikê li derva jî silav ji bo her kesî kesên guhdar Ser rûpela Facebookê silavên me ji we re jî. Spas bo birê Delal Mihemed Cimo. Silav ji silav ji bo te û ji bo mîvanê te û bo mamoste Zekeriya ku musîqê xweş datîne ser dema we xweş bê. Spas ji te re jî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te lê em dixwazin ji te nas bikin niha hemê minazê hinekî em dihesin îlamî ye yên di halê ragihandinê de mezlûm e yanî kêm derdikeve heqê xwe temamî nestandî sedemê wê çi ne? Helbestên tê tojin bi kesî lê em bên yanî elam sedemekê ku heta hemê minazê Berî heştî biborîn hevalekî me mamoste Xelîl ez wî her di saziya têne hesêb gelek kar jî me bi hev re kiriye. Lê ez kanim gotineke tenê bikim ez her tiştî ji kesî re nabêm erê. Eger ez bêm erê wê pirtûkê min siba de derkevin. Ez dixwazim karekî ez bikim karekî enî hilmiştî diristî bê tiştek bê. Ez her kesekî re tiştê xwe nabêm erê. Û karî me îro jî di her kesekî anê ku di kar de ku dibên erê karî wan meş. Ê ku bê hûn şaş e, tu şaş î yan va ne karê tê rê te karê te nameş. Ez her kesekî re nabêm erê. Û hinekî ragirtina min jî heye. Yani ez xwe kanim mesela ser sefheyê xwe filan biyan sûcê min jî tê de heye. Li vî rengî yani mesela. Erê. Em derbasî evînî bibin lê hîn tê çi nedîne bêjî. Wallahî hîn ez helbestek yanî talî nê ku em çiqas bê bêjin nebêjin em konin helbesteke dîn bêjin. Dema bernameyê jî 10 deqî kêm 10 deqe maye ji ber kerem ke em dixwazin ze gudarî kin em kanin piştî nûçê dîsa dewam kin. Komkujî ser komkujî helbest nehebûn. Ne meselê komkujî li ser şehîdan ez kanim bibêjim. Helbestekî û didiyan belkî li te nesekinim jî. Yani dixwazim. Na em demê dirêj kine. Ti pirsgirêk tune em piştî nûçan dîsa dewam kin. Silav li we. Silav li we ey bazên bihiştan rengîn. Rakin taca Kurdistanê û axa zengîn. Hûn tevî karwanê nemiran bûn bi lezgîn. Wê Qadî Mihemed û Şêx Seîd li pêş we derkevin pêrgîn. Roja cejn û şahî ye dilê dayika wê xemgîn. Gulîlkê Newrozê pê dibişkifîn. Hûn şîrîn in li ber dilê dayikan were bangîn. Hûn pêk ve çûn we canê xwe da dozgîn. Li her çar parçeyên Kurdistan hûn bûne dengîn. Newroz roja serxwebûnê û mizgîn. Berxwedan nîşana biharê û ala rengîn. Ez heyrane serê dayikê şehîdan bi dilê xemgîn. Ala xwe hildin û doza welatê xwe pêk bîn ey gelên Kurdin qehreman û dilbirîn. Li ser şehîd Li ser şehîd bi hejar e şîn û şahî tev li hev e. Gelên Kurd li ser piyan e berxwedana roj û şev e. Eşq û evîna welat kete nava xwînê hestî û henava. Ser ku niva roja me tarî nabê û narê ava. Bengeweziya we li gel miletê Kurd bi rêc û bi silav e. Her bijî tîrêja rojê bi taybet li dayikê jîr û bav e. Bi evîna xwe dil qaqijî, di hirmijî weke birûsk û tav e. Berxwedan jiyan e, lê serbilindî mêrxazê maf e. Şehîd namirin, di dilê ûjdan de. Jîn û her gav e. Pêk ve çûn, koç kirin li cîhanê, li dû xwehîşt xweş nav e. Karwanê nemiran diçê bihiştê, nemirê min hûn ketine nav e. Hûn bûn mîvanekî netewî, di dilê gelê Kurd de her roj hûn dibin bûk û zav e. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Dîsa bayê rojava. Dîsa bayê rojava li me robû jûjî gij e. Li rojhilata navîn tev bû ger û alozî û qijevij e. Lê şevên reş, kela, egît û mêrxwaz û mêrkuj e, lê jûjî li ber hîveronê nêçîra meran digere û dikuje. Kozên bêkêr ji xwe mer û dimişkan tê de xijexij e. Hêştirên arsimî di bêvilê xwe re dibênije. Bahozên dijber şikênan di stûnên konên erebî nexel û dij e. Gel bûye koçber û pergende û porsîyon li hev qij e. Çavirçiyê malê dinyayê barçê mika xûnmij e. Aşiqê xûna sor çek û çekdar û merovkuj e. Ger tu bûyî mîr xwedan meke ji bîr, xwişk û biran mekuje. Rovên teşqelcî çavê te tîr û par nabê wer dulalij e. Dijminê jin û jiyan û zarokên şîrmij e. Hey hovanê istûrûn kûfî bes e bira xwîna merovan nerj e. Hêvî û xewnê nerana avis êdî berdavêje. Gundê xwedan pîlan û pirûnce li ser halê xwe de dihonije, dîsa li ser serê me rebenê Xwedê dûman û ewr û mij e. Dayik û bavê şehîdan evîndarê azatê ne dil diqaqije. Şêrê ku di qefesa xwe hilnayê di hicra reş û tarî de. Wekî tavê biharê bi ser xwe de dihurmije, Kurdistan geleke dijwar û kevnar e, tu caran nahije, nahije û nahije. Dîlbera min. Dîlbera min bi zimanê xwe li rewşa min bipirse. Ji rext û gef û gurintiyê neyaran metirse. Şîrê çiyan ji çeqel û rovê çeman natirsin. Nihêrîn û noavayê neyaran bervacî û ters e, mêrga çeqel û roviyan riv û tirs e. Şîr carine ra ser hev hilnayê ji bo nêçîrê vê dise, lê serhildana şîr gelek bi hêrs e. Evîna dil li min qedexe ye bi sam û tirs e. Dîlber min ji diyarê kelan bipirse. Xwedê dara kevnarî li Mezobotamya ka çi kes e? Ji min bawer bikin yek mîdya û yek jî his e. Kurdê kevanê şîn comerd û netirs in. Sifra Zerdeşt rêxistiyê ne bê xwedî û bêkes e, ne mîrata qertelên ereban contirk û firs e. Heqaret û zilm û zor êdî bes e. Şêrê xwedan her dem netirs e, lê carne li halê xwe dipirse. Dîlber min ji pelên dîrokê bipirse. Guhdarên Miştenûr, guhdarên delal dûr merin. Em ê navbereke biçûk bibine piştra.